Desteya Karûbarê Civakî me hazirtiyê belavkirina alîkariyê ji bo kesê me yê ku ji ber vê hezra ku me ragihandî li tevayî herêma em alîkariya xwe ya ku me hazir kirî em ji îro di dest pê dikin belav dikin li ser kesê ku îro roj di bin rewşên awarte de hezirê de pêdiviyê xwe yî jiyanî yê rojane nikarin bimeşînin. Ji bo vêna biryara ku hatibû derxistin ji alî Rêveberiya Xweser, em îro radighînin em ê vê alîkariya xwe dest pê bikin belav bikin. Alîkariya me wê berdewam be hetanî ku yek ji însanê ku zirar ji vê rewşê dîtiyê wê ev alîkariya me berdewam bike hetanî em van însanê xwe van malbatê xwe hemiya textiye bikin. Em wekî herêma Cezîrê li vê de bi her du kantonê xwe, kantona Qamişlo, kantona Hesekê em dest bi vê alîkariyê û belavkirina wê dikin û em dibêjin gelê me ê ku îro roj dibe ji bo parastina civakê û ji bo ku ev miletaya ji vê rewşa hanê derbas bibe îltîzama ku hatî kirin, îltîzam bi hezirê hatî kirin ji ber vêna Em kesê xwe wilo bêçare nahêlin, ji bo vêna em alîkariya xwe niha radigihînin, em ê dest bi belavkirina wê bikin. Tiştê ê li wir hazir bes.